Emrê min î tu perîşan Bedewa min perîşan Dilê min ketiye te perîşan Ruhê min î tu perîşan Delala min. Ji Radyoya Dengê Gel dem baş gudarên hêja bi bernameya daxwazî em biwarene. Gudarên Radyoya Dengê Gel bi destpêkê ez ê ji bo pêwendiyên we gudarên hêja têkiliyên ser medya dîjîtal û hejmarê telefonê me bi we gudarên hêja re parve bikim. Ji bo pêwendiyên bi WhatsApp û Telegramê 0032 466 35 64 14 0032 476 09 36 72 Telefonên destan 0032 53 41 57 18 0032 53 41 57 17 Gudarên êja Radyoya Dengê Gel di weşana dîjîtal de jî bi were ye. Web sîte Dengê Gel org, YouTube, Telegram, Radyoya Dengê Gel, Instagram, Twitter, X, Dengê Gel, Facebook. Radyoya Dengê Gel dengê we ye guhdarên hêja bernameya daxwazî dest pê dike. Em mezin xwe dijî gewr û kuç bikin, rahêjin bêrûdaran werne şer. Em mezin xwe dijî gewr û kuç bikin, rahêjin bêrûdaran werne şer. Ew ceng cenga hezar salan e, îro dem dema me ye werne şer. Ew ceng cenga hezar salan e, rabe keç û xortê cîwan werne şer. Dengê ku ez bûme gel min xweşî nedît, ferman û serhildanan gelek caran dît. Min dest ketim li çar hêlan xêr jî xwe nedît. Ji bo serxwebûna xwe werne şer. Ji bo serxwebûna xwe werne şer. Bi kevir bi kuçan werne şer. Bi top û bi tifingan werne şer. Rahêjin bêrûdaran werne şer. Werne şer. Çendî cîwan serdanîn çû mirinê Ji bo tola wan şehîdan werne şer. Çendî cîwan serdanîn çû mirinê Ji bo tola wan şehîdan werne şer. Wa nêzik bûye roja serkeftinê Ji bo azadiya xwe werne şer. Wa nêzik bûye roja serkeftinê Rabe keç û xortin ciwan werne şer. Hingê ku ez bûme gel min xweşî nedît Ferman û serhildanan gelek caran dît Bin dest ketim li çar hêlan xêr ji xwe nedît Ji bo serxwebûna xwe werne şer Ji bo serxwebûna xwe werne şer Bi kevir bi kuçan werne şer Bi top û bi tifingan werne şer Rahêjin bêr û daran werne şer Werne şer Werne şer Werne şer. Belê gudarê nêşa bernameya daxwazî berdewam e em benda telefon û peyamên we ne. Di vê navberê de gudarên hêja ez ê nûçeyekê we re parve bikim di rojeva Kurdistaniyan de û hemû cîhanê de. Kampanyaya Azadiya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan bê navber berdewam dike. Di vê hefteyê jî gelek çalakiyên cuda pêş ketin. Ji wan çalakiyan hinekan ez ji we re parve bikim. Li gelek welatên Ewropayê çalakiyên diyaloga bi Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan re hatin lidarxistin û di çalakiyan de mijarên weke şert û mercên tecrîtê, jiyan û fikrên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan hatin nîqaşkirin. Di 15 Hezîranê de li bajarê Marsîlyayê Fransayê Kolektîfa Enternasyonalîstên Kurdistanê ya Marsîlyayê bersiv da banga diyaloga bi Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan re û Akademiya Modernîteya Demokratîk û TSE TESDEK vexwend nîqaşa. Li hemberî netewe dewletan stratejiya gelên Rojhilata Navîn yên têkildarî diyarkirina çarenûsê çi ne? Mijarên weke pratîkên şoreşgerî yên têkildarî azadiya jinan, neteweya demokratîk û konfederalîzma demokratîk hatin gotûbêjkirin. Çalakî bi konsera ku ji aliya aliyê Komîteya Tevçandê ya Marsîlyayê ve hate orgarîzekirin bi dawî bû. Li aliyê din li gundekî Îtalyayê fikrên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan hatin nîqaşkirin. Li hewşa mala qeşeyekî berê yê li gundekî Varaîta yê Îtalyayê têkildarî sepandina Konfederalîzma Demokratîk civînek hat lidarxistin. Gundî, cotkar, malbat, karkerên demsalê û xwendekar beşdarî civînê bûn. Piştî civînê ji bo ku beşdarvan fikrên xwe yên têkildarî civînê bi hev re parve bikin şîvek hat organîzekirin. Guhdarên hêja li Katalonya jî fikrên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û hate gotin ku nayên hepiskirin. Bi boneya 25emîn salvegera ragihandina Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan a li Îmraliyê hevdeyê Hezîranê di saet 18 û nîvan de Li bajarê Lleida yê Katalonyayê çalakî hatin lidarxistin. Di çalakiyê de berhema şanoyê ya şanogerên baskî ya bi navê Hucreya Bê Şev hat lîstin ku lîstik ji aliyê koma Ponent AMB Kurdistanê ya ji sala 2018 an ve ye piştevaniya Kurdistanê dike hat organîzekirin. Ev çalakî temsîliyeta rastiya fikra Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya fikir nayên hepiskirin dike. Gelek kes beşdarî çalakiyê bûn û piştî lîstikê di navbera temaşevanan de hin diyalog pêş ketin. Panela diyalogê ya li Gîronayê di 15 Hezîranê de di mazûvaniya. Grup de Sport a li Lucha del Kurdistan û Ateneo Salvadorê Cataoyê de endamên cuda yên Kup Fernars, Kup Palmos û CGT'yê ji jî bi panela diyaloga bi Rêber Abdullah Ocalan ya li bajarê Gîrona ya Katalonyayê hatin vexwendin. Di panelê de mijarên weke fikr û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan, şaristaniya dewletparêz, şaristaniya demokratîk û neteweya demokratîk û konfederalîzm hatin nîqaşkirin. Raketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û guldanê, wek baz û biling guşê. Raketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û guldanê, wek baz û biling guşê. Wek gavar û wek cûdî, wek sîpan û wek sîndî, bi çekî û serbilindî, kuştin mirin dibe xêr. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û hildanê, wek baz û birin guşê. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û hildanê, wek baz û birin guşê. Çi mêrxas û lehengî, dilsoz û pirçelengî, tim bi şer û bi cengî, bê nan bê av û nîv tê. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û hildanê, wek baz û kirin guşê. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û hildanê, wek baz û kirin guşê. Li ser hat û li bota ew dikin şerê giran. Wê rizgar kin ji destan axa me wek zîbûzê. Daketine meydanê gerîlayê dînemê. Belê guhdarên êşa bi vê bi vê.